Ji Xedîce. Ew Xedîce got Xwedê Teala mizgîn jê re ezmanan şand. Got mizgînê bi Xedîce de. Xwedê Teala malek jê re cinnetê de lê kirî. Geş to malekê ji wê jinê re lê neke ew jinikê got pişt Pêxember eleyhî selatu weselam. Jê hez dihî got şer jê dikir, pîrê xwe re digot va hesab bibe a dosta Xedîce ye. Hevala Xedîce bû be pê din. Va dosta xwe, va hevala xwe bû, va cîrana xwe bû. Va exlaqê Muhammed sallallahu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Welekum fî Resûlîllahî uswetun heseneh. Qudweta we Muhammed aleyhî selatu we selam e, exlaqê wî, teamulê wî di mal de û li derve û şûrê wî milet de'wî wî wetê teblîxê dike Xwedê Teala ji milet re dibêje, Divê ew qudweta we ye ji wî derzan bigirin, ji wî exlaqê xwe bigirin sallallahu aleyhî weselem. Ji exlaqê Pêxember aleyhî selatu weselam Xedîce, pîra xwe, diya me Ummul Mu'minîn radiyallahu enha, qisetekê sehabiyek dibêje. Yanî heta di heyatê xwe de jî hez dikir û heta dû mirinê ku wextê mir, rehma Xwedê lê bê radiyallahu enha, dîsa Pêxember aleyhî selatu weselam jî hez dikir. Dibê sehabî dibê em rûniştî bûn rokê Pêxember aleyhî selatu weselam me dî rabû. Me dî jinkeke pîr ji wê de tê ye. Ku Pêxember aleyhî selatu weselam ebê xwe bi ku lê bû ku ji xwe danî û rêxist ew jinka pîr li ser rûnişt. Û me dî Pêxember aleyhî selatu weselam ew pîra pîra şûrê dike. Pêxember ge dikene ge digirî aleyhî selatu weselam. Sallallahu aleyhî weselem. Ku ba'dî dû ew jinka çû ew pîra rabû çû. Ê Ummul Mu'minîn Aîşe pîra Pêxember aleyhî selatu weselam dî Pêxember aleyhî selatu weselam ge dikenê we pîrê re û ge digirî ye. Got ya Resûlallah tu çi ge dikenîye û ge digirîyay bi we pîrê re? Got wê pîrê wextê qala Xedîce dikir rindî wê digotin û çi emelî salih dikir got ge kêfî min dihat ez dikeniyam rindî wê û ge wextê ku îbadetî wê û exlaqî wê milet ra û bi jinan ra got ez ge digiriyam Pêxember aleyhî selatu weselam va exlaqê xwe pîrê xwe ra rind bû jê hez dikir him saxî û him mirî ku dû mir jî Pêxember aleyhî selatu weselam heta me hotke vê exlaqî dibê dihî ku şercê dikir pîrê xwe ra digot va hesab bibe a dosta Xedîca ye hevala Xedîca bû be pê din va dosta xwe va hevala xwe bû va cîrana xwe bû va exlaqê Muhammed sallallahu aleyhî weselem. Va ku keramet di dayikê Xwedê Teala ji Xedîce, ew Xedîce ku Xwedê Teala mizgîn jê re ezmanan şand, ew Xedîce ku Xwedê Teala mizgîn jê re ezmanan şand, ku mizgînê bi Xedîce de, Xwedê Teala malek jê re cinnetê de lê kirî. Geş to malekê ji wê jinê re lê neke ew jinikê ku pişt Pêxember eleyhî selatu weselam girt. Jî hez dikir malê xwe gişî kire fîdayê Pêxember eleyhî selatu weselam. Giyan terikand wê pişt Pêxember eleyhî selatu weselam girt wextê ku de'wa beliş bû de'wê teblîxê Xwedê Teala kir gelê misilmanan. Jin. Ino Pêxember eleyhî selatu weselam heta berî mirina xwe digot rehmê lê bikin, jê re rind bin, heqî wan pê din, zilmê li wan mekin. Îslamet wanî dibêje. Ema însanî niha ku zilmê li wan dike, heqî wan dixwe, wê cezayê xwe bibîne gelê misilman. Em derzekê bigirin ji exlaqî Muhammed eleyhî selatu weselam, ji wî ho bibin teamulê xwe, em ji to pîrê xwe re, bi zarê xwe re teamulê bikin, bi wan re ji to di mal da bin, halê me di mal de di wan re ji to nî be, herin sinnetê Pêxember eleyhî selatu weselam bixwînin, ji exlaqê wî derzan rakin. Herin sinnetê Pêxember eleyhî selatu weselam bixwînin, ji exlaqê wî derzan rakin.